Beşa şeşemîn, pkk, KCK û Neteweya Demokratîk. Pkk û KCK di çarçoveya teoriya demokratîk de xwe bi awayekî fermî di destpêka sala 2003 de îlan kirin. Mirov dikare vê weke sêyemîn qonaxa mezin an jî sêyemîn derketina holê ya mezin bi nav bike. Yekemîn qonaxa mezin ji îdeolojiya şorişgerî ya gerdûnî xwebûna zîhnî ya civaka neteweyî îfade dike. Bi awayekî bingehîn bi zêhnî radêhije nasnameya civaka neteweyî û dinirxîne. Civaka neteweyî çi pêk hatibe çi pêk nehatibe weke derketineke holê ya zêhnî tê tesewirkirin û plankirin. Weke pîvan kurdîtî bingeh e lê gelekî tê guftûgokirin ka kurdîtiyeke çawa li naverastê heye. Parçe parçeyî be jî heyîna kurdan ji aliyê dîrokî û mekanî ve tê nirxandin. Tê guftûgokirin ka civakeke çawa ye, welatê wî, zimanê wî, sînorên wî, parçebûna wî, paşvemayîna wî yan jî hemdemiya wî bi agahiyên herî çor tê guftûgokirin. Koma Kakil a ev guftûgo dimeşand di salên pêşî de hejmara wê ji tiliyên du destan ne zêdetir bû. Girîngiya komê ne di hejmarê de di naverokê de bû. Îfadekirina rast a rastiya me dixwest ku em wê derxin holê, heqîqet girîng dikir. Ji Enqereyê derketin û li Kurdistanê belav bûn di salên 1973 1979 de naveroka vê rastiyê bi awayekî bingehîn tîne ziman û weke heqîqeta nû ya Kurd manedar dibe. Pkk navê vê heqîqeta nû ye. Şehîdê mezin ê vê demê Hakî Karer e. Ji hejmara tiliyên destan ne zêdetir şehîdên vê demê hene. Pêvajoya ji 1980 heta bi 2005 jî ji diyardeya Kurd a obje ye, vegera li civaka Kurd a neteweyî ya bîrewer, birêxistin û şerker dibe û bi vî awayî azad û kirdar dibe îfade dike. Rewşeke welê heye ku ji kurdîtiya obje ber bi kurdîtiya azad û kirdar dibe gavavêtin heye. Em ji vê re dikarin bibêjin ji kurdîtiya berê ya mîna meytekî û bûye kole ber bi kurdîtiya ji nû ve zindî û azad dibe gav tê avêtin. Li vir em behsa komeke piçûk nakin ku bi nav û zihn derketiye holê, li vir em behsa gelekî dikin ku ji milyonan bihuriye, ji rewşa eşya û rabihuriya kole ber bi rastiya gelê ku xwe bi awayekî azad îfade dike, xwe bi rêxistin dike, xwe bi çalakî dike û xwe de şerkirin diçe. Em dikarin vê weke ji nû ve bûyîna gelekî hemdem ê tîpîk û civaka neteweya demokratîk îfade bikin. Navên pêşî yên pêvajoya bûyînê Hêzên Rizgariya Kurdistanê Hereke û Eniya Rizgariya Neteweya Kurdistan Erneke ye. Hejmara wan ji 30 hezarî bihurî bi qasî ku neyên hejmartin zêde ne bi tenê ji bo Kurd û Tirkan, ji bo tevahiya mirovatiyê şehîdên wê yên maneya xwe mezin hene. Bi sedhezaran kadro, sempatîzan û gelê wê yê ketine ber îşkencê hene. Hejmara girtiyê wê yê zindanê ji deh hezaran bihurî. Hîcret û koçberiya wê ya qat bi qat ji milyonan bihurî heye. Di van şert û mercan de xwe gihandiye rastiya gelê şerker. Ji ber bûyerên di rabihuriya wê de û ji ber îmha û înkara di şert û mercên modernîteya kapîtalîst de yên gihiştin asta qirkirinê, xayînê wê, hevkarên wê, çerxkiriyên wê û qetlîamkerên wê gelek in, Lê li hemberî vê civakeke neteweyî ya demokratîk û gelekî neteweyî ya ku têkoşerên wê, lehengê wê û şehîdên wê pir, çêbûne. Cudahiya 2005 û salên pişt re ji bûyînê ber bi nasnamebûyîneke nû ve, ber bi hebûneke mayînde ve û ji israra di jiyana azad de ye. Ango piştî pêvajoyeke bi êş a bûyîn û vejînê, bi heman nazikî û ehemiyetê çawa ku zarok bi awayekî serketî ji diya xwe bû, bi heman awayî divê zarok bi xweparastinê bê mezinkirin, bi xwarinên pê bi jehrî nekeve were xwedîkirin, hebûna xwe bi awayekî azad îfade bike û bi awayekî karibi cudahiya xwe pêk bîne bijî. Pirsgirêk êdî yên bûyîn û ji dayikbûnê nînin. Pirsgirêkên jiyana azad û nasnameya xwe ne ku ji ber parastin mezinbûn û cudabûnê ne. Piştî derketina holê ya zîhnî derketina holê ya gewde dikeve rojevê. Ango gewde vediguhere endamên cuda û xwe bi awayên din pêk tîne. Bûyîn û ji dayikbûyîn li her nexweşiya zarokatî û gedetiyê vekiriye. Ji bo zarok nemre pêdivî bi hewdanên gelekî mezin ên hostayane heye. Beriya wê derketina holê ya zîhnî gelekî bi êş û jan e. Bi awayekî divê bûyîna di malzarokê de bi tenduristî, bi esil be û bêjî nebe. Ji bo vê jî divê pêngava îdeolojîk diyardeya civakî ya Kurd rast îfade bike, ango heke bibe heqîqeta wî pêkan e. Divê mirov ji bîr neke ku li ser axa niştimanî ya Kurdistanê bi hezaran sal hêzan xwe gevizand, ji bo wê pev çûn û şer kirin, lewma ji bo erda dayik ne bi dest avêtinê lê bi îradeya xwe ji xwe zarokekê bi şêweyê gelekî azad bîne dinê, şertê pêşî û herî zor ew e, divê xwe bi xwe bibe hebûn. Di qonaxa sêyemîn de ji bo ev heyîna em behsa wê dikim bibe hebûn, divê xwe weke hebûneke bi nasname û azadiyê îfade bike. Diyardeya nû ya pêk tê ew hebûna berê ya naskirî ne ew a berê ye ku êdî ji xwebûnê derketiye û ew objeyeke hatiye parçeparçekirin û bi hêsanî tê daqurtandin nîne. Kurdîtiya berê bi tenê weke obje û eşyayekî hebû. Her hêza fetihkar, dagirker, mitinkar, îlhaqker û qirker çawa bixwesta li ser karîbû her kirina îmhayê û asîmîlasyonê bimeşîne. Di rewşa amûrekî bikaranînê de bû. Nasname û kirdariya wî ya kolektîf pêş neketibû yan jî ji vê bêpar hatibû hiştin. Ji xwe îfadekirin û parastinê dûr bû. Mîna çêlekek li benda dotinê bû, weke berateyeke ji qijakan re hatibe hiştin bû. Ji aliyê civakî ve mirov nikarîbû ji vê re hebûn bigota. Mirov bêhtir karîbû jê re bigota obje û eşyayeke ku ji hebûn û nasnameyê hatiye kirin. Kurd û Kurdistana piştî salên du hezarî êdî ne eşya û alavek in, di sîh salên dawiyê de bûne embriyoneke ruhpêketî û bûye hebûneke xwedînirx a serketî ji diya xwe bûye. Nasnameyeke Kurd û jiyaneke wî ya azad a dikare rastiya xwe îfade bike û xwe weke heqîqet nîşan bide û biparêze heye. Bê guman vê rastî û heqîqetê xwe weke dewleteke netewe îfade nekir. Di destpêkê de îdiayek xwe ya bi vî rengî hebû, ew terikan. Ya rastî ya jê yeqîn dikir ku sosyalîzm e, lê nexasim bi jihevdeketina sosyalîzma pêkhatî re derket holê ku rastiya weke sosyalîzm lê serwext bûbû kapîtalîzm e û lewma sînor danî navbera xwe û wê. Di destpêkê de li dewletdariya netewe ya nezelal û civakparêziya demokratîk di zik hev de difikirî, lê ev her du ji hev cuda kirin. Dewletdariya netewe terikan û xwe da ber civaka demokratîk. Bi hemû hêl û hêza xwe li ser vê mijarê mitale kir. Civaka demokratîk a neteweyî êdî ne xeyal û utopyayek bû, rastiyek bû ku bi awayekî azad pêk dihat. Her çiqasî hin pirsgirêkên rastiya nû hebûn jî, ev ji ber rewşên embriyona canpêketî ji dayikbûnê û bûyînê nebûn, ji ber ku heyîn dibû xwedî nasname û hebûn azad dibû, pirsgirêkan rû dida. Eger em şibandina xwe dewam bikin, em ê bibêjin êdî ji zarokatiyê bihuriye, bûye keçek an jî xortekî bi hêza xwe dikare li ser piyan bimîne. Ango pirsgirêkên serdema xortanî û keçkaniyê ne. Di vê demê de nexasim pirsgirêkên jiyana azad gelekî girîng dibin. Eger mirov hay jê nebûya, nexweşiyên berê yên kurdîtiyê ji nişkê ve bi awayekî mirov ne li bendê, karîbûn ji nû ve bi pêlekê bilebitin û serî bidin. Hevkartiya bi dijmin re xiyaneta derve û hundir ji berê gelekî xirabtir karîbûn canê hebûn û nasnameya azad a Kurd hilqetanda. Hêmanên modernîteya kapîtalîst û hiyerarşiya berê ku li ber serê wê hebûna xwe dewam dikirin, karîbûn her kêlî hebûna nû di nava xwe de parçe û par bikin. Ya rastî karîbûn bi zîhniyeta berê hebûna yeqîn dikirin milkê wan e û mafê bikaranîna wê yê wan e, çi cudahiya nû û kevin nekirana û bixwestana, bimêtana û bixwarana. Pirsgirêk pir alî bûn û giş ji vê çarçoveya me destnîşankirî derdiketin holê. Çi ji ber şaristaniya berê, çi ji ber modernîteya kapîtalîst û çi jî ji ber jiyana bi nasnameya azad bin, bûyerên diqewimin ji pirsgirêkên berê gelekî berfirehtir û cudatir in. Lewma divê rêbaz û amûrên çareseriyê jî cuda bin. Ne bi Kurd û Kurdistana berê dibe, ne jî bi neteweparêz pkk hereke û ernekeya rabihuriya nêz têkoşîn dibe. Dijmin jî êdî dijminê berê nîne. Pir bawerî pê nebe jî hatiye veguherandin û bi şermokî be jî gihîştiye astekê Kurd û Kurdistanê qebûl dike û nasnameya Kurd a azad bi helwesteke yekcar red nake. Ev veguherinên dîrokî civakî hemû bi awayekî eşkere danasîneke nû ji bo Kurdîtî û PKK'ê ferz dikin, pêdiviya bi têgîn û teoriyên sîstemê nîşan didin. Li ser vî bingehî em ê hewl bidin bi danasîna nû ya Kurdîtî û PKK'ê têgîn û teoriyên nû yên sîstemê bi pêş bixin.